Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan, xweşhalîn careka dî em û hîn geştîne fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernameyê heweye rojane Êvara Badînan. Bîneran ev bername wekî nizanin ku me berî nûke jî gotbû li heftiyê rojekê ev bername dê girêdayî bîtin pirsekê ve ku ew pirse ew bîtin ya ku xelkek pêdivî bît ku bête gengeşekirin, xelkek li hêviyê bît ka dê kengî yête gengeşekirin û boçûnên xwe ser bidin. Di heman dem de bo vî bo bernameyê jî xelk hemî di rojekê de li stûdyoyê mêvan bîtin bi rêya têlefonê ku belku hemî neşên amade bin lê bi têlefonê hemî her wekî ku mêvan in û li dev me di rûniştî. Bo xeleka evroke ku bername dê vekirî bîtin em dê peywendiyên hewel serwergirîn dê babetê me evê xarê bîtin. Gîrûbûna mûçê fermanberan û dirêjiya qeyrana. Hawlatî çi guneha xwe heye heta ku ev bi serî bêtin? Heta kengî dê xelkê Herêma Kurdistanê tehemila vê çendê ketin ku vê heyvê mûçe nîne yan dê li hîviya wê çendê bît ku Wezareta Elîf kengî dê parey firêket bo Wezareta Ba nimûne? Heta kengî dê xelkê Herêma Kurdistanê li hîviya hindê bît ku ev Kesane, kesanê dî tûmen bar biket beramber wê çendê pare nehatiye hinartin. Xelkê Herêma Kurdistanê dergehê kê biqutît, biçîte kîrê ku heta xwe li van qeyrana xilas ketin. Qeyran dirêj bû, tehemil heta kengî dê hête kirin. Heta kengî dê bi vî şêweyî em jî xwe girîn û dê rawestîn ka dê çi bi serê me hêt heta serê heyvê û serê heyvê dîv serê heyvê û eve nêzîkî pitir iş salek û nîva tê perîn. Çi bête kirin baş e, çi xalek bête danan baş e. Em tenê nabêjîn boçî boçî, bes em ê bêjîn çi bête kirin baş e ku heta ev qeyrane bi dîmahîk bêtin. Li demên hosa her welatekê pêşkeftî em gelek cara nimûnên welatên pêşkeftî dibêjin wekî filanî. Boçî me nimûnên welatên pêşkeftî ne înane li ber pirsê em bêjîn welatê me ne înane li vî welatî peyrew bikin ew jî ku heger kêşên emnî li ser welatî û emn û aramiya welatî û welatiya durist dibin, çi serederî digel welatiyê dixwe dikin? Erê wekî me li Herêma Kurdistanê mûçe du heyva sê heyva carekê dihêt? Erê wekî me li Herêma Kurdistanê dê qeyran dîv qeyranê hêtin? Yan jî we dikend ku her çi nebîtin kêşa emnî hate serane bi destê kesê bû, bes bila yên dijî êkê li ser êkê stûyirtir nebît, barê xelkekê Girantir lê nehêt barê feqîr û hejar û kêmdest û kêmderameta girantir lê nehêtin. Ev babete dê vekirî bîtin. Hînên hêja û xweştivî şên bi rêya wan jimare ewên ser şaşa me diyar li vê gavê hîn şên peywendiyê me bikin sebaret vî babetî. Gîrûbûna mûça û qeyranên berdewamên hikûmeta Herêma Kurdistanê keftiye tê de û xilasnebîna we û ew pirsên me berî vê gavê behs kirî. Hînên hêja û xweştivî şên bi rêya wan jimare ewên ser şaşa me diyar hîn peywendiyê me bikin sebaret vî babetî dê Peywendiyên hewe hêne wergirtin û boçûnên hewe dê hêne wergirtin. Lê berî em biçîne peywendiyên êkê û duwê wergirîn, em dê bere va dîdara veçîn ku ew hawlatkê neşiyayn peywendiyên me bikin. Peyamnêrên me rabûyne çend dîdareka di nava bazarê Dihokê, di nava xelkê bajêrê me de ka bizanîn boçûnên wa çi ne ser vî babetî. Em dê bere va dîdara veçîn, gel me bin, em ê digel heweyne. Ev wez'ê ev rûket ke kartêkirin li xelkê Kurdistanê girî gelek kartêkirina kirî bi nisbeta ratiba. Herêma Kurdistanê gelek kawdanêt yêt neyêt rewa ketine ser milê to wek hatina DAIŞ ku gelek kartêkirin hem di budca Kurdistanê de kir û hem di wez'ê ye ku dibêjin navxweya Partên navxweyî kir û û hekû dibêjin gelek kêşe û dakêş êxistine di nav wez'ê Kurdistanê de. Xaseten ev awarê hatîn, ev xelkê revî jî gelek kartêkirin ser wez'ê Kurdistanê kiriye. Ekîd kartêkirina hê ser bazarî, taybet min vê gavê ez li berê xwe de me ez li sîkê de. Yanî hindek roja li berî saleke dibêjim berî vê mesela DAIŞ û filan û bêvana. Wextê em hatine sîkê bi xwedî cih nebû em tê re bên û biçin ji ber xêzana, ji ber şexsa, cihêla hemî sîkê wan. Vê gavê elhamdulillah bar ke em ê yanî em ê hatin têne sîkê çîn yanî xwe deqekê jî li erdekê nabistin. Mexsed pê çi ye? Mexsed me pare nîne. Ji alem hege pare nebîtin neşid bête sîkê. Eger nûçe mûçe nebitin zehmet e. Em hîvîdar in înşallah ve çare bît. Bi zinaha Xwedê. Qeyrana darî ser me de hatî gelek tesîra li bazarê kirî xelkê jî feqîr û jar a hemî xwedan Mûçe ne weke mûçe nebin gelek pêşmerga ca zanim feqîra. Ratib nînê deyndar jî bûn û ekîd tesîra li bazarê bûyî gelek. Wekî di caf qeyrana siyasî ji ser me dihat îşallah Rebbil Alemîn biyaz hîçe ket. Nehatina ratiba û bûdceyê û mûçeyê ne kar tê kirin bes li alemê hemî yanî me hemî we kirî hindî xwe danê tevê yê yê bi ratib bê tesîra lê kirî di wextî de nahête heta bi xwe faydekî jê bibînît û yê yê bê ratib jî bît xwe wekî me em dikandarî newêdî nersîkê xwedê şûlê me jî nîne eyn nefsî wan. Xwedê ez çorçî me, xwe tesîra li min kirî şûlê min nîne, ê wextê şûlê dikandaro nebî tê min jî nîne. Xwedê gelek, çimkî xelkê no ke sê rib'êt wî ser ratibî ne, yanî jiyana xwe bi ratibî ve dibû, eger ratib jî neyê dê tesîr hemiya bit. Ev bes sîk em dikandarîn, Xwedê îcarê me bi te'da derdikevin. Şûl yanî tesîr gelek we şûlê kirî, hemî şûla jî. Xwedê wekî şûl nema yanî wekî berê nîne. Berêngî me gelek şûl kirin no ke nema bi Xwedê. Me berêngî 20 kartonê şampo difirotin. Nûke bi Xwedê sê jî naçin. Rojê bayê 50 60 hezar açin. Yanî gelek tesîra li me kirî bi Xwedê. Û ez hez kem ev e çareseriyekê bene vê çendê bi Xwedê wekî le yanî tehemil nema bi Xwedê. Rastî tesîreka geleka mezin a li karê me kirî. Yek car em wekî dikandarê Tsîkê yanî tesîreka geleka mezin a bi me ketî. Û nisbet Kurdistanê ameten tesîreka mezin a vê ketî. Bes em dawakarî ji perlemanê dixwe Evê çarekem bû me. Rastî boçe eve sê heyve çar heyve yanî boçe nîne. Kirê kirê kirêdar bêje neşê vê gavê bê boçe naqetînin. Boçe nîne di kirêdarê dergehê xwe dibêje ka para an derkeve. Yanî geleka bi zehmet ketî rastî. Belê bînerê hêja xweştî vegerêne ve stûdyo bo yekê peywendiyên heve wergirîn û dirêjiyê bideyne babetî bo çûn gelek hebûn ji va biraderên berêzên ku bi rêya maykê me axiftîn û behsê vî babetî kirî. Zor zor spas bo peyamnêr wênegirên me ku ev dîdare û mava berhevkirî em dê berev peywendiya çîn dêka hunerî û paşiya ker dem hebû îşala em dê behsê bo çûna bi giştî keyn. Dêka hunerî êvar baş? Dayika Hunerî, êvar baş. Belê êvarî baş, çawayî baş î? Ser serê min, ser çavên min, fermo dayika Hunerî. Belê belê, çawayî? Memnûnê te me, kerem ke dayika Hunerî. Dayikê, da bi te bêjim. Belê. Quran me ratib nînin. Belê. Me ratib nînin. Xwedê em li hêviya ratibê rê aye, ez jî ev ez 2013 bû me nivîsî xwe rub'ekê ji te nedaye me. Belê. Xwedê Xwedê em ê li bin naylonî, em ê li bin popyayê. Xwedê wekîl em mirî ji germa de hema. Xwedê. Belê. Ratibê te yê çi dayika Hunerî yê rîayê ye te gotî? E, yê Rihayê ye Seyda. Eve çend e nedaye te mûçe? Yê Rihayê, yê Rihayê, yê Rihayê. Bel, eve çend e te newergirtî? Eve nedaye me, eve ku rib'ek, eve çar sal e bi me nivîsî. Maşallah. Belê, yanî Me çi ca newergirtiye Seyda, çi ca, çi ca? Belê, dayika huner, yanî çi bikin baş e, ez û tu çi bikin baş e, hikûmet çi biket baş e, xelk çi biket baş e? Quran Seyda, ma xelk. Ma çi bikin Seyda, Xwedê ma çi bêjime te? Xwedê em em tehemilê dikin, tehemila gelek tişta em ê dikin Xwedê. Tehemila xweşiyê, Xwedê ane, Xwedê kes wek kakî çi dixwit mala xwe. Xwedê, Xwedê derca xwe tiştekî nebide me eyalê xwe, bi Xwedê wekîle, yanî ev eware ji me çêkirin. Xwedê bi Xwedê. Wellahî mixabin yanî welê bêtin xelkê bajêr. Xwedê ez saxim jî bi Xwedê ax ez çi me erdînî bi Xwedê 500 000 min ê xwarî. A min ê bi Xwedê min ê deng kirî ji dikanekî biriye doxtorî bixwe. A. Xwedê sehel ket. Bar bikem dê hemî hewlet xwe deyn ku dengê me bigehîtin û dengê hewe jî em ê bigehînîn. Ez memnûnê te me ku te peywendî kirî. Rastî cihê dilêşan ye û êkî pare nebît malê de bixwit. Gelek axivneka mezin e ku wê yek bêjîtin min kes nizanît ka di mala xwe de filanî çi xwar yan cîran çi xwar. Qameta xaniyê min naylon e, ek totiya em mirîn bi hetavê. Walla. Çi bikeyn Seyda? We naken, bije me tecawuz in. Dib xwe çêkeyn, we naken. Diyê hêle me, dibijin we naken. Û zelamê min ev ji dişe rêza de eşa zelamê min serê cepey nawiran. Xwedê hema ev heya me keyê bêna xwe dest. Pêşmerge. Erê walla teqaid e. Teqaid e. Belê. Teqaud e Seyda. Belê zor zor spas bi te dayika hunerî. Memnûnê te îne û peyvê te. Hêviya min ew e hemiya guh lê bîtin û her ber çi nebîtin ber dengê te û peyvên te kar têkirina xwe li hemiya kiribî çawa kar têkirina xwe li min û gelek bînera jî bawerê me dê ket. Babê Lînayê êvar baş. Dem baş e. Çawanî baş î? Memnûnê te me zor zor spas. Kerem ke babê Lînayê. Mamosta te gotî çi bê te kirin baş e. Belê. Mamosta te gotî çi bê te kirin baş e. Yanî hizba Herêma Kurdistanê exlebîye yanî tişt ketiye ser feqîr û jarî. Belê. Hizba feqîr bi te re şiya her kesekî. Belê. Belê. Berdewam be. Ev yanî efiye bi wan endam perlemanê bi perlemanî de serkursîkê tax bin. Belê. Yanî bila endam perleman sekina wezî vî xelkî ne ma ne xutkayêka dû ve ser babetekî em dijîn ku ne kes li yanekî avin bila yanekî jî ez avimekî bi amek yanî serkirdeyekî wekî serokî bêgavê çîtin dinyayê gerîtin bo Babê Lînayê, Babê Lînayê, Babê Lînayê bes ez dê bo te yek tişt bêjim Babê Lînayê, Babê Lînayê min nevêtin tu babetî be rexekî dî heqîqet. Bo min behsê kesê jî neke hemî ser ser û ser çavên min. Babeteke ez hez nakim tu li babetî derkevî, behsê vî babetî bike. Hemî ser ser û ser çavên me ne bawer bike. Bes em ê behsê qehra xelkî keyn, behsê êşa xelkî keyn. Filan. Belê. Belê. Êşit xelkî, êşit xelkî evene wexte em ra perleman vê gavê êkê behsê qeyrana dairayî nekî heta vê lehzê jî. Yanî êk nabîşt nav xelkiye çi lê têtin. Belê. Ser min û te çi pêdivî em bikeyn babê Lînayê? Ser min û te madem endamê perlemanî da xizmeta cenabê te bikem. Da xizmeta cenabê te bikem. Madem endamê perlemanî rast e yanî ez di gel te me hayş me nîne wekî gotî ew ê pê çêbû ew ê kar bi dest hayş vî xelkî nîne ku xelk kevte eziyetê de yanî deyka hunerî pare nebîtin nan û çayê bide te eyalê xwe. Ez û tu çi bikeyn? Vê min û te çi helwîstek hebîtin? Helwîstê me, helwîstê me lazim e ew bîtin wextî bîte, helwîstê me lazim e ew bîtin wextî bîte wextî dengdanê ve, yanî xelkê me wê helbijîtin, yê rasta ku ev vedê bo xelkekî ketin. Zor can. Nehêtin bo min xweş ketin, baş piştîngî wexte çûme ser kursîka xwe min hoj çinemîtin, yanî vê mixabin vê gavê herêmek zengîn e tişt li alemê vê gavê feqîrê me mînte bin neylûnî ve. Tu dibînî. Pêşmergê me vê gavê çeperî de destê dilê ve ku dê kengî heqê malî dê hêtin, ratibê dê kengî hêtin. Tu dibînî ku em geheştîne wî astî, yanî êdî xelk iş we'd û we'dên bêmifa têr bû, yanî êdî ev xapandine bi xelkî nayête kirin. Tab'an Seyda vê gavê em ê kurê Duhikê ne, em ê bîne me nav bajarê xwe de, em zanîn ku xelkê me çi çi di qeyran de. Belê. Yani ez ê pêk babetê dibê xidemê çaçî bîşte te şolê min îne yani Belê. mana yani eve ne Çap eve ne rib'ek ye zehmet e. rib'ek. Wextê rib'ek nebî bide te çayê. Ê eve çi Seyda? Rast e. Vekîya îşte perleman jî paşim kete lê mixabin be. Belê. Zor zor spas bi cenabê te ku te peywendî bi min kirî. Ez ê dubare bêjime ve gelê bînera hêvî şewet kem. Em ji babetî dernekevîn me divêt em xizmeta ê ku du bikeyn em hemî di gelêk bo yekê ku bişeyn dengê me bigehîte hemî lana em ne li vêrî ne ku êkî bişkênîn yan êkê bilind bikeyn. Rondik êvar baş. Êvarî baş kakê Berdilşanî baş î? Memnûnî cenabê te me kerem ke Rondik. Pê xweşhal bûm ku we babete vekiriye rastî. Memnûnî te me Rondik. Xelkê me gelekî bi mewzûî ve hatiye girêdan. Ekîd. Bibûre kakê Bil bi rastî ez ê qeyrana mûçeyan geleka nexweş kirî û seranserî seranserî Duhokê û kul me her da. Belê. Em ê pêşwanayîne ku em me bes mûçeyekê hey û mina de em bar bikin em ê deyna dikin heta bi te wextê ratibî em ê xira deyne deyna. Û ev e serêkirê saleke wisa yanî ne çinî heyveke duwestê ev e dest pêk yanî me saleke daweta xwe kirî heta nû ke em ê di vê qeyranê de. Û ev e bes di her roj ez em her roj yanî xel zanin ku xelkekê wisa yî bêdeng e ne mizarekê dike ne tiştekê xelkekî gelekî bêfirehmeyê heyî. Bes şert ew e hikmeta me tê bigihîtin yanî ev xelka wisa yî bêfireh Ne mizaharekê dike ne tiştekê. Divêt ewan vî tiştî berçav werbigirin. Heta sibe ez baş da xwe bikem û bêjim û zana xer xirima Eloîsî fayde naketin hema rî niştîne haj kesê nîne. Bi carî carî dengê me bigihîtê û ewan Tu dibînî heker xelk nerazîbûna xwe diyar ketin. Xira rastiya xira xira. Belê. Rondik xan. Tu digel hindê heker xelk nerazîbîna xwe diyar ke ser vê rewşa ku vê gavê em dida çinku Herêma Kurdistanê zengîn e yanî berpirsên me dibêjin hemî layanên siyasî dibêjin ku zengîn e û me ev tişte heye. Î tu dibînî heker xelkê me nerazîbîna xwe diyar ke dê ev kêşe çareser bîtin. Kotî bil bil ew dizanin xelkê me nerazî ye. Belê. Ew dizanin ku xelkê me nerazî ye ma îla biçin mizahara bikeyn. Cara gotî ew cihê em lê akincî jî tiştê wana pîç keyn. Nexê ev e zanin ku hikûmeta me ev xelkê me ê ma ya wisa kakê bilbil ê xwe bêdeng kirî divêt ew madem can xelkê me bi canî çinê divêt ew bi canî bihênê. Ekîd. Ma îla biçin keyne mizahara bikeyne şer û xelk bêne ber pê bêne kuştin ma îla ew bîtin. Ne bawer bike. Bêdengiya xelkê me ew besê wan e. Ma ne goteke te kesek nebêre kî xesekê bişte te cewaba wî nede ew bide mezintirîn bersiv e. Ma ne wê? Ekîd. Eve jiya me ew e. Em çi dibêjîn eynî xelkê me hinde ev saleke tehemilê kirî û naden ratiba. Ema êş kişwana me. Bi xwedê ez ewe digirim 970,000 heta bite wextê ratibî bi xwedê 70,000 bo min namînin. Ma dê heta kengî wisa em tehemil bî ma île çimkeyne hewar û û dengê xwe bilind key ser şara divêt ewana vî tiştî bizanin ew. Zor zor Ya bi xwedê ez nav sîkê de mala min a nav sîkê de bi xwedê şûl nîne ebeden ebeden. Rast e. Rondik xan memnûnê cenabê te me bo peywendî. Guru gazin me bigehne wana İnşallah bigehen, inşallah bigehen. Bernameyê vekiriye bo yekê gazin da me ku ev rû kebabet ev e ku bigehîtin hemiya hayş me bîtin. Dengê heweyê hawlatiya neyê min. Yê hewe hawlatiya hîn hawlatîne herêk temsîla xwe diketin ev rû ke. Dengê hawlatiya bigehîtin hewce naket wekî cenabê te gotî em çîne ser cadê. Wextê saetekê bernameyek hebît xelk gazinda xwe bigehîtin ev e wekî gotî hinde nerazîbûn hinde. Kak Ebdistar êvar baş. Kak Ebdistar êvar baş. Êvar baş bira baş î. Memnûnî cenabê te me fermo. Berê sa niza endam perlemanên me berê xwe dide xwe televîzyonê de. Belê. Ka wextê ew mûnîka çine be derê perlemanê û mişkilê xwe helken û ji pêşmergeyê û feqîrê nîne. Rast. Belê. Heta vê gavê ev bîye bîstê û 21 heyvê hêşta ev di ser ratibê pêşmergeyê mane tê de nedane pêşmergeyê. Rast. Em daxwazê dikin ratibê pêşmergeyê piçek çêkin. Yani rast ez gel te me taybet yê pêşmergeyê çinku ew ê li berûka cephe yani bawer bike kêmtirîn sistî çê bîtin em hemî zanîn dê çi karesat çê bît Xwedê neket îşala. Heta Belê. Vê gavê wek esek pêşmergeyek me nevêtin em ji berûkê cepheyê bêyne malê xwe. Ji ber vê ratibiyê û vê pareyiyê me divêtin wê rê bîn ne ku li nav eyalê xwe bîn. Ekîd. Zor zor spas bi cenabê te kak Ebdisitar. Boçûnê gelek ciwan in. Beyan êvar baş. Bi êvar baş. Serçavê di min beyan. Çawanî baş î? Memnûnî te me, kerem ke. Seydayê berêz, Xwedê me jî hindek arîşeyê têne ser mûçe, nebûna mûçeyê û qeyrana darayî li vî welatî. Belê kerem ke. Û Xwedê ma mûçe xelkê gelekê mehtil e, ne sersekî nî. Xelkekê nisaxe neşê biçikê xwe bine yanî bine îyada. Heta îyadê dixtora gelek gelek giran in yanî hema her hikmet bû xelkekê mûçe nîne eleqel bila tesîra xwe hebitil va dixtora ku hema bêjne hîn jî harîkariya hawalatiya bikin an yanî eyalê êkê min sax neşê Te divêtin tu bêjî ku belê. Û kirêdar e. Va çi bikit? Belê. Beyan xan yanî te vê tu bêjî ku sereray nebûna mûçeyê lê çi rêkxistin jî nekeftiye bazarê yanî tişt her wekî xwe e. Belê. Belê ez nizanim beyan. Belê wela ma eve jî min ji ber vê çendê ye Seydayê berêz. Yanî heta ne berpirsek li vê çendê pirsê me bêjin mesela ma vê gavê ez endamê perlemanî em çûn me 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 dengê xwe dayne wana û çûyne ser kursîka rûniştîne xwarê baş e el eqel êk endam perleman nabêjit baş bravo em jî rabin va ratiba kêm kin ji ber hawelatiya bila ratibê şîna ez 25 melyona wergirim bila 5 melyona wergirit mamostayê heb sih sala xizmeta hey Melyon û nîva bi zora we girt ew jî xudan zarok e eyalê kuliyayê hey eyalê wekî dibêjin navê ne hemî zarokê tu ya mihtacî mesrefî ne yanî mamostayê sih sala xizmet hey û talibekî wî bite endam perleman 25 melyona wergirt. Bila ew talib nizan hala halê mamostayê wî çi ye. Bila ew jî teberru'ê kir bija bila bêjit em 5 melyona bila vekirin yê dî hemiyê bila bo hewelatiyê me bête dabeşkirin. Ew hewelatiyê dengê xwe da me em înayê me bi ser vê kursîkê. Be Seydayê berêz wisa diyar e em dibînin ev endam perlamane çin heke 40 melyona jî vekirin û xelkê wan vê qeyra darayî da bo wan ne xem e. Zor çin. Zor zor spas cenabê te Beyan xan. Kak Şîmal êvar baş. Elo. Êvar baş kak Şîmal. Êvar baş Seyda Saxlî. Ser çavên min kerem ke bira. Seyda berêz min nisbeta pêşmergeyê ev ez ev e du heyvan nîve ratibê pêşmergeyê neydane ez ez nizan dê çi kem ratibê min 650 hezar dînar e. Belê. Kiriya xanê min sê wereq û nîv e. Rast e. Baş e ez ez nizan dê çi kem yanî ez dê ceva xwe pêlim çim şûlekê bikim şûl jî nemaye. Ez nizan ez xwedan eyal yanî heta vê derecê jî bêhna me teng bûye ma ma heta heta kengî di wisa bînin. Bila endamên bernamanê şûlekî pişmergeyê baxvin, bila hikûmetê şûlê pişmergeyê baxvin. Yanî heta vê derecê jî wisa yanî wisa bêhna xelkê teng kirîne. Em nizanin bi xwe çi bikin. Em ê dua ji Xwedê kin Xwedê Teala çi ket. Sebrê me bêhna me teng bû. Ma heta heta çi çi kengî diya min tehemlê kî? Rast e. Zor zor spas bû te kak Şîn. Seyda me me hêvî hêvî darim ji Xwedê Teala û evî endamê bernamanê. Belê. Bila helekî bo alemê danet. Belê. Em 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 nizan di bi xwe çi bikin vê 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 zirûfê de. Ma dê çi keyin wekî gotî me parlemanê heye û me dengê xwe daye me hikûmeta heye û serokatî herêmê û heta dîmayê me hemî eveyên heyîn me dengê xwe daye hemî cihê rasteqîne ya dengê me ne yanî nûnerên dengê me ne yanî heqa rastî ewa boçûna xwe bîtin ewa em bêjîn helek hebît li kîrê bîn kîrê çimku wextê mirov ez bêjim kurek bîtin li malekê ve taybet evê em bêjîn biçîk bîtin ewî li babî divêt babî li kîrê ne Ez bawerî me vê gavê hemî xwedan zarok in evên xwedan zarok kurê wî yê biçîk hay jê nîne ka babîl kîrê îna kîrê ne îna. Muhîm bû tîn dê înî dê bînî. Kakê min bila bên bila bên sakîne halê pêşmergey. Belê. Bila bên sakîne halê pêşmergey. Heta vê derecê jî welê hatî pêşmergey heqê rêka xwe bide seyda. Kirêya hatinoçûne ku biçîte berokê cephey. Erê walla heqê rêkê em dênin xwedê wekîlê min û te be seyda. Yanî heta vê derecê pêşmergeyê rezî bû. Bila bên dimçîn û bila bên nemînin bi bernamanê bi ber sipêtê. Bila bên sakîne halê pêşmergeyê cepheyê. Belê. Çi halî da. Memnûnî Bila nebe xwe ne misûle heke misûle misûlekê gotinekê bi xwe got û got. Rast. Ne wisa ye. Bila bên sakîne halê pêşmergeyê çi halî da seyda. Belê. Memnûnî te me kak Şimal. Zor zor spas bi cenabê te ku te peywendî gel me kirî. Behîce xan êvar baş. Êvarî baş e. Canê bira baş e. Memnûnî te me kerem ke Behîce xan. Ez destxweşiyê li bernamê te dikim. Rastî bernamê te gelekê pêşketiye. Memnûnî te me. Sebalet babetê ez ê ku rastî ev xelke hemî heq e. Belê. Çimkî çimkî parlamenter ne bi xwe çûye li parlemanî de rînişte xwarê belkî bo xelkekê rînişte bit xwarê. Ekîd. Vêca nokezek serokê parlemanî wê mayî seroko be. Belê. Xwe serokatiya parlemanî neşta serokê yanî serokê parlemanî şûle bi serokê herêmê nîne. Behîce xan, bes bû min behsê babetî bike, reca êş te dikim, bû min behsê babetî bike, yanî bû me em me divêt em gileya babetê xwe bigehînîn, ewa dî babetekî diya babetê me ew nîne. Parlemanî ve girê daye, babet çend heyva miaş nehate, mamê min xwe gele feqîr e wî bertîngê vî evî şerî evî cepheyî xwedê bi xwedê pale deyn kirîn kiça xwe bî dixtorî. Ez destxweşiya dikim û xêr. Ez memnûnî te me. Rastî gelek cara mirovî hindek peyv gulê dibin rastî dilê mirovî pê têşît. Yanî heta nojdar bête em bêjîn tecîl kirin yanî yekî nesax bîtin pare nebît biçîte nojdarî yanî gelek cara mirov bêjîtin ev e dîmahîka nexweşiyê ev e dîmahîka bêntengî ev e dîmahîka nebûnê ye û tehemilê li ser nebûnê çimku hindek tiştê hey rastî nahêne Gîro kirin. Nimûne em bîjin heker xwarine wekî deyka hunerî gotî dê bav û dê bi nan û çayê dê mirov zikê xwe têr ket mişkileyî ne bes nexweşiyeke dê çi lêgeyî erê dê bi nan û çayê ew nexweşiye çareser bîtin erê dê bi nebûna pareyê dê çareser bîtin dê çawa çareser bît îlla bi tu berefî kesî ve biçî ewê ku bişêtin çareseriyê bo te çêket çareserî jî em ê dibînîn ev rû ke hemî pare ye û herêkê tiştekê digel mirovî diket pare ye. Em dê babê hewarî wergirîn. Bavê hawarî êvar baş. Alo ev dema baş. Baştir ser serê min. Bira destxweşiyê li bernameyê we dikin. Memnûnê te me bavê hawarî. Bira em wek pêşmerge li bin nahiya Wankê de telefonê li gel we dixwîn. Tu ser serê min, ser çavê min. Bira seberet babetê hewezîn yanî wekî van endam parlemana û eva ew diyan yanî em pêşmerge ne heta nûke vê berê min jî wekî gotî em yê kiriyê yanî li berîka xwe bin misreq misreq em ê tên yanî dora em xwedê yekî le gelek cara me paranînin em ê tirêla tên û çîn. Bele. Babê hewarî. Bele. Tu digel min î? Bele. Yanî nebûna pareyî, lawaziya bazarî, xelkek bêzewq bûye, tu dibînî kartêkirina xwe li hewe kiriye cenabê te wekû pêşmergeyek bêjî, yanî bêzewqiyê xistiye hewe jî. Erê bi Xwedê Seyda yanî gelek û gelek kartêkirinê xwe ya me jî kirî. Belê. Mixabin yanî. Mesulên me em wek pêşmerge yanî asta monî ku êdê te vî zabitî vî zabitî yanî mesela em de kostera bo me bigirin ku bêne dî me re bêjine me misreqekî hazir bin têdê deyne dîwaran yanî em ê mala xwe tên xwedê em ê teksîr kî. Memnûnê te me babê hewarî. Bo çûnên gelekên çê xwe de bûn ev e belku eweyê ku serî tê yanî mifreq bo mifreqê heta bigehî te cihê xwe yê berokên cepey. Kak Hejar êvar baş. Êvar baş kak Bülbül ciyan. Memnûnî cenabê te me fermo. Efû kak Bülbül ciyan em bernameyê li ser qeyranî darayî ya. Li ser qeyranî darayî û nebûnî mûçe. Berêz kak Bülbül ciyan. Belê. Qeyranî darayî de lêvikî nestûy kê. Vê hikûmetê li estûy hikûmet daye. Belê. Stoyê kê daye? Birêz Mestû hikûmet de hikûmetê netwanî ti bo fermanberanê xwe dabîn ke. Baş. Heker stoyê hikûmetê da Hikûmetê netwanî ziyatır li 1,600,000 mûçexor heye. Belê. Yanî ha eve eve xaleka geleka giring e. Heq nebû em hemî fêr bûyne mûçexoriyê. Yanî ya heq ew bû ya baş ew bû. Gelek cara tê de gotin vî bernameyê jî de yanî ku xelkê me, gencê me berî bidene hinde karê dî, çandine, geşt û guzar e, bazirganî ye heta dîma ye. Yanî hemî hîviya mûçeyê vebîtin, aha ev e bi serê me hat û me dît ka çi lê hat. Birêz Kak Bilbilciyan. Belê. Herêmê Kurdistan xwe 4 milyon, 4 milyon û tablên 4 milyon 500 hezar kes e. Milyon û 600 hezar kes mûçexorî heye. Hema hîç qarê dî nayê em em rêje mûçexor e. Li hîç eqlêk da niye, li li hîç şûnêk da nabe. Tu 4 milyon kes milyon milyon 600 milyon 600 hezar kes mûçexor debê ama Belê. بۆیە بۆیە بەڕێزم قەیران قەیران دروست دەبێت لە لە هەرێمی کوردستان قەیرانیش لە هەرێمی کوردستان دروست دەبێت لە ئاستی حکومەتدایە. بەلێ حەقیقەت وسا چونکو حکومەتا مەیە و دەنگێ مە چێ بووە ئەف حکومەتە وێتن وەکی وتی چارە ئەل دەفۆنە باوە چارەیت با و نەگەهشت با ڤی ئاستی زۆر زۆر سپاس بۆ تە کاک هەژار کو تو دگەل مە بووی کاک هەوار ئێوار باش کاک هەوار ئەگەر فەرمووی. ئەلۆ دەم باش. باشتر سە سەرێ من. دەم باش باشی برا. باشتر سە سەرێ من کاک هەوار کەرەم کە. برا پێشمەرگەنە تەلەفۆناتە بکەین. بەلێ کاک هەوار. سەبارەت فەقیری بەلێ پێشمەرگەی بەلێ gelek بگفت gelek ما ام خون دا پێشمەرگە مە هەین یەکمۆینە ماڵت خۆ پارەنی نەپێ بێتە دەوامە خۆ. کریارێکی بوچی حتی بگفت که پارلمانتار بلا نبمین نب کرسی کاوه بلا بلا مین بلا مین نب خلکی و بلا مین نب حال عالمه و عالم اگه فقیر هی عالم اگه هی یا بپاره نشین بین واجبا ما گلک حوالتین بگفت که پیچناوید بیت واجبی. بله. بیت بروکا دشمن خو. بله. ام یلویر بو شرف و نامسید خو. اکید. بەلێ کاک هەوار زۆر زۆر سوپاس جەنابێ تە ئەم بهەوە سەربلندین حەقیقەت پێشمەرگێ دێرین ئەم بهەوە سەربلندین پێشمەرگێن هەرێما کوردستانێ گوڤێ گاڤێ هەمیل بەروکێن جەپانە ڕاستی هەکەر هی نەبن دێ ئەم زانین هەرێما کوردستانی دکەویتە ڕەوشەکە گەلەکە ئاڵۆزدا و دێ تشتێن گەلەکێن نەخۆش بسەرێ مەهێن لێ ڤیابیتم هەر شێوەکەم بژین هاریکاری ئەولی بوو هێزên پێشمەرگەی بێتەکردن پاشی ئەمێن هاوڵاتیên دیên هەرێما کوردستانê ka her êk her pileyeke. Me peywendiyek he؟ Belê. Gelek ji bînere heqîqet yanî yê ku her bo min bûye cihê serincê dayika hunerî bû û birayên pêşmerge vên ku pare nebîtin biçîte dewama xwe. Pêşmergeyekî li mifreqekî bû mifreq ew dî vê tirêlê heta çîte tirêla dî vê seyara bal hergir heta çîte seyara dî da yanî heta bigehîte dewama xwe. Yan evê dayikê ku Pare nebît, xwarinê bo zarokî bikirît, rexekê malê totiya bît, rexekê dî naylonê şîn bît, dê çawa qetînît, pêşmerge jî bît zalamê û teqaid bît, heta vê gavê tiştek nebît malê de, bi nan û çayê bijît. Ew kî ye? Dê evro kel Herêma Kurdistanê bi nan û çayê jît? Pisyar e, ez dibêjim gelek kes şên bersivê bidin. Nîwar, êvar baş Nîwar. Nîwar. Serçavanî baş î? Serçavên min kerem ke nîwar. Bel. Kerem ke nîwar. Nîwar kerem ke sîviya te me. Bel. Belê kerem ke. Gîrîbûna veymuçey. Belê. Bel. Te te pêşinyarek hebû, te boçûnek hebû ser mûçey û nebûna mûçey. Em gelek ew dikirîne zan xêzana pêşmergeyî me. Belê. Zalamê min tişta wacibî bê pare. Em wan da bê parey ne. Eyelê min sax bî daniştinê bê çiken bê pare. Eve çend ewe jî mûçe ne? Zalama min deyn kir heta çiya wacibî. Ba bê te bê çoxan çi vexwin parê ka ba. Zor zor spas bû te nîwar. Memnûnî te ne ku te peywendî me kirî. Diyar e xêzana pêşmerge û heta vê gavê mûçe nîne û ne sax destî de hene. Kak Abdullah êvar baş. Alo êvar baş, çawanî baş mamosta Bilbil? Memnûnî cenabê te me kerem kese serê min. Belê. Destxweşiya te barana derkim û tewerekê ciwan e cihê xwe. Memnûnî te me. Bê ciwan emî tewere tu dor nî mehnî te pirmixan û gireng in. Kerem ke kak Abdullah ke piçek dengê xwe bilind ke jî dê memnûnî te bîn. Belê. Te dirist e? Belê bijim piçek dengê xwe bilind ke da me bi diristahî guhilê ku dihebît. Belê dirist e. Ser serê min kerem ke. Belê. Helbet me qeyrana dorê hebûna mûçe heyvan e. Belê. Rastî ku ez bînim wek ez wek hewaletekî adî ku ez bînim xelkekî me gelek heye vê govê heke tu li herêma Kurdistanê bigerê bawer bike vê govê hindek hene pêşina bin Belê. Cilka jî bo cilûberg cilpaş bo zewge. Nizam dengê kak Ebdulayî diristayî ne ta te me hez dikem dubare peywendî bi me bikeve. Babê Ehmedî êvar baş. Babê Ehmedî. Belê. Kerem ke Babê Ehmedî. Çawanî baş î? Ser serê min memnûnî te me. Xwedê ji te razî bê. Supas, supas bo bernameyê te, supas bo bo dîvçûna te. Supas bo Keke hêja. Belê. Eve me giriftekayê nêzîkî şêx Dihokê. Belê. Kêm endam in. Berî, berî, berî ev mişkîla rîdet ya, ya hatina pareyê ji Bexda û hêrve ve me teqdîm kirî. Belê. Erê, erê me em, em, em çi dixwin, çi vedixwin, me teehda dayî me çi ratib nîne. Belê. Herêkê ji me sê çar ne saxê teyn ma, ma, ma yanî em, em herêkê ji me sê çar êşê teyn ma dê çawa Rebbil Alemîn wisa ji we qebîl ket. Belê. Em dê bêjin ne te wele her çi pê ve nayê bes be em jî dê bêjin. Boçûn e. Ma, ma kes nîye pisyara me kir. Podê bila yek ji wan hema wan mesûla ez heyvekê meaşî nebe te mala xwe diçiket. A? Belê. Wellahî ez bawerê me hekerêkî heyvekî yan du heyva mûçe nebît yan bêjnê nabîtin. Belku em bêjîn helwîstekê wergirît ekîd. Xwedê Xwedê sê sêda tu tu zanî çawa ne hema hem şik hem şikiyata xwe ya mezin dev Xwedê mezin dê keyin em bêjin yar bît Xwedê bi Xwedê me fils niye me tehedî li ser xwe dan kêm endamîn me em dinyayê nabînîn heyvê 200 300 hezar em ê deyne bi derman û ensolîn û tiştê tu wisa çi Xwedê qebîl ket tu û Xwedê. Wellahî Xwedê qebîl naket. Ez bar nakim Xwedê qebîl ke çimku Rebbil Alemîn hû negotiye ku xelkek em bêjîn mîn te bê quytû mîn te ekîd yanî em hemî jî zanîn. Belê. Babê Ehmedî ez memnûnê cenabê te me ku te peywendî digel me kirî. Dengê te îşala bigehîtin û em bêjîn kartêkirina xwe hebîtin. Me peywendiyek heye doskî digel me. Se serê min kak doskî. Doskî ya sebat ya we ya vexir qeyran hemû bi xwe diristî hev hizbêt me ne. Yani tiştek bo me serokeyî bo min bî serokî kevet. Bila bê dîk moçay kevet bo cey kevet. Yani gavek te tiştek hebe te dîkî tiştî naçî dîk tiştê neyî çî. Ma ne weye bira. Yanî tu dibînî hêz û layenên siyasî ne kartêkirina xwe kirî ku mûçe nebin. Baş e eger hêz û layenên siyasî bin ma me hikûmeta hey. Yanî hikûmet viya bîtin ji hêz û layenên siyasî mezintir bît biryara hikûmî biryareka dî bît. Ez hizbî me li mala xwe bes wextê ez çûme di parlemanê de wextê ez çûme di hikûmetê de di her cihekî de viya bît ez hizira hizbatiyê serê xwe beme derê ya ne wisa kak Doskî. Hemane bira min hizb ne her hikmet e yanî hizb ne got heke te tiştek hebe te yek nebe te dî tu dê dîtî ke yê te neyî ma ne Ma ne ez ê bêjim te rast e em hizbî ne herêke li baregayê hizba xwe bes wextê em çûyîne di hikûmetê de viya bîtin em em bêjîn berjewendiya giştî şûr dikeyn ne her êk mîn te dîv hizba xwe ve. Yanî viya bît hikûmetê hin desthilat hebît ku bijêtin qeyranê çareser biketin yanî ma kîj hizbê ev rûke gotiye mûçey neden. Kîj hizbek heye ev rûke Kurdistanê gotî mûçey neden? Nîne. Hizbek heye gotî qeyran berdewam bît? Nîne. Axirî eynî destpêk û dîmayek hikûmet e teva ev hizba hemiya çêkirî. Belê. Zor zor spas bo te kak Doskî. Bo çûnê te ser serê min ser çavê min kak Mihemed êvar baş. Kak Mihemed eger kerem key. Êvar baş te çawanî baş seyda baş î? Memnûnî te me kerem ke ser serê min. Ezîzî seyda sax bî silav û rêzê me henî pêşmerge hemî gote hene. Ez memnûnî we hemiya me hîn ser ser û ser çavên min in. Wacibî zayde birê ezîz. Xizmetkarê tu ne. Yani gelek pêşmerge me eve sê heyve me ratib el negirt yani eve sê heyve bidire heta nûke jî gelek pêşmerge li virê li gel min damê Yani îcarê de hatine xistin. Xwedê di wacibî de biçikî wî ailê wî telefon kirine got wela em ê hatine berê xistin. Îcar ev e heyvek du sê geleka nisax biye Xwedê neşe çareseriya nisaxê wê geleka şîr neybiye bi xwe biçikî wî şîr neybiye xwe Xwedê kile yanî hindek tişta bi çavê xwe dibînîn yanî nizan dilê me ji dinyayê ji dilê me ji hemî de ji ber çi ji ber siyasetê sê çar mesela sê çar lanek tiştekê wisa yanî. Belê. Yanî tu bêjî kak Mihemed evê çendê kartêkirina xwe li hewe jî kiriye li berokên cepheyî, nebûna mûçey yan em bêjîn kêm xizmetguzarî û heta dî. Rast e. Xalkê Kurdistanê namîsê min dike, dîsa îlana jî dike. Ew parê xwe divê. Te divê te nevê heyvek di xultekê di heyve şê bi derkeve dê ke dên meşîna te. Hêka de geleka li berê xwedê li berê ev memleket wacib de nehatiye derê xistin. Eyalet wî nûkê çê mala bavê xwe sera çê zelamê li berê wacib wî sebeb xwe sekete îlacek yanî sebeb çê sebeb bê ratibî bê pare kes sê haş pêşmerge nema yanî heqîqet hema. Memnûnê te me kak Mihemed ku tu digel me de bûyî zor zor supas bû cenabê te. Ekîd ekîd wisa. Ne şert e ew kese jî li ser wê kirêyê bijîtin yanî bila mirov wê jî bizanît yanî ne şert e ew ew kese jî li ser wê kirêyê bijît ma ne wisa kak Mihemed. Belê belê. Me zanî çi zanî rast hema hema her tiştekî bêjî bêjî kî ew te bêjî qeyrana dare qeyrana dare ê baş ev kar têkirina ser hemî tiştekî kar têkirina ser hemî tiştekî yanî tiştek pêşmerge ez bes bes tiştekî pêşmerge giringtir nîne ji vê ber vî germî û ber vê kare bî û bê hemî ratê pêşmerge sêrê didan yani tiştekî terîmeke mezin mezin e bo me yanî bo me heqet em dê Memnûnê te me kak Mihemed. Her yerê dest ewel mal naket ewel mal mesela eyala îcarê divê şîre tişte yanî dîmakî welê vê jî dê hemî çîz destê me de dayê xistin heqet Memnûnê te me kak Mihemed. Zor zor spas cenabê te. Min vêtin ez tenê tiştekê bêjim. İnşallah. Memnûnê te. Min vêt ez tenê tiştekê bêjim taybet bi wa kesa ewên belê ewên ku bişîn tiştekî bikin ewên ku pê çêbûyî Ewên ku evrûke pare li ber destî hey. Harîkariya vî xelkî bête kirin em bêjîn pêvî û reca û daxwazî, taybet hêzên pêşmergeyî. Çav li ser hindê nebît ka dê kengî ev pêşmerge kirê bûmîn yan neyîn dê derêxînim. Ew ê xwedanê markêtê, ew ê li bazarî, ew ê li her cihekê çav li vî pêşmergeyê hebît çinku eve ye ku me diparêzîtin û em li ber wana yê dijîn. Ber hêza we em ê jîn ewa sîngê xwe daye evrûke gulên dujminî bo wê yekê ku em li vêrê bi aramî bijîn, bila ev li bîra me neçît, bila li bîra sermayedarî neçît, bila li bîra wî kesî neçît ewên ku avhayî heyîn û dayîne ve kirê, bila em hemî bizanîn em ê bi xêra wî pêşmergê jîn, heger ne evrûke rewş vî şêweyî nebû. Min peywendî hene, dexîla êvar baş. Êvar baş. Serçavên min kerem ke. Ser nêşan Xwedê serazî bit. Kerem. Belê derbarê pirsyarekê min ji pirsyareke heye. Serçavê min. Ser ser nêşan Xwedê serazî bit. Xwedê înşallah re qaîm bikit. İnşallah. Kerem ke. Derbarê pirsyarekê min ji pirsyareke heye derbarê vî pêşmergeyî. Belê. Hindeka geleka jê tu cara pêşmerga nekire fermî hilgirta. Belê. Vêga xwedî hindî pêşmergeyî pergerin boçî saf nakin boçî nayê boçî mafê dixwîne sih sala serkevro teraşa nivisî ê serkevro teraşa nivisî vêga kuşê me aşîrî û ê wî wekê te yê tu cara pêşmerga tî nekirî boçî ma ne guneh e. Te vê çi bête kirin dexîla çi. Mafê wan dixwin boçî ma ne guneh e ma ne xiyanet e. Bila bidin wan jî bila bidin şe'bê hemî. Bes bila holê nekinê, bila yê sih sala pêşmergatî kî li ser kevr û terasa nivisî. Bila meaşê eyalî zêde bit. Êk jî ez dixwe me sê nesaxê dest min danin. Meaşê zelamê min ne wek ê êkê ji wan ana ê çi ca pêşmergatî nekirî. Rast e. Belê heqîqet gelek cara gazinda wê çendî tête kirin ku mûçeyê yekî zêde ye yekî gelek kêm e. Yanî ev e geleka gelek mezin e. Ji bilî hebûna mûçe yan nebûnê ser rayê hindê em bêjîn needaletiyek jî dibêjin ku mûçeyê. Belê. Memnûnê te me dexîla îşallah dengê te dê gehît xwedê hez ketin. Kî gel me bû? Gulistanê var baş. Gulistan kerem ke. Merhaba, çawanî? Serçavên min zor zor spas. Saxbî kakê vir li vê li ez destxweşiyê li te û bernamecê te dikem serkeftin. Memnûnê te me. Kakê Bilbil bi rastî ez wek keçeke Êzidî bi dîtina min heke qeyran li Herêma Kurdistanê berdewam bibe dê ziyaneke mezin hînî xelkê Kurdistanê taybet bo wan xort e evên dev ji welatê xwe beridin û berf welat Ewropa diçin û xizmeta xelkê biyanî dikin. Bice gerek yanî harîkarî ji wan re bête kirin û mûçê wan bêne dan. Niha ez bi gelek xortên êzidî taybet zanim hemiyan kulîye xilas kirine, mamostane, doxtorên yanî wek her kesekî adî li nava çadirê xwe de rûniştîne û çi mûçe wernegirtine û rastî jî yanî ji muedifiya xwe jî Bêbehr bûne û dûr ketine. Yanî ev ziyaneke mezin e taybetî dê xelkê Kurdistanê hemiyê jî rastî bi ca lazim harîkarî taybet ji van modifa re bête kirin, van qutabiya re bête kirin, van lazim hege mûçi di wan neyne dan tiştekî ne baş e di Kurdistanê de wê bête peydakirin û bi hezaran jî niho xortên êzidî wî berf welatê di Ewropa diçin Taybet ji ber vê yekê hemû muwedifin, dixtorên, mamostane ji ber çima ji muwedifiya xwe dûr ketine, ji karê xwe dûr ketine, ewî berê xwe dine welatê Ewropa. Yanî hizir dikin. Gerek çima Belê, Gulistan. Evên ku çine ji derveyî welatê tu bînî hizir dikin ku ev ê çine wêrê dê jiyaneke aram borînin û dê pare kevîte destê we de dê jiyana we xweştir ê ji nahiya aborî jî ve? Na kakê Bilbil rastî jî jiyana wan di wextê çûn xismeta xelkekî biyanî kirin hingê yanî jiyana wan hemî têk çû û nexweşiya herî mezin jî gihişte wan. Bica lazim yanî ev nûçe bêne a wergirtin û bêne dan li seranserî Kurdistanê hemiyê jî ji ber çi dibêjin xel dev ji welatê xwe berê de û berf welatê Ewropa diçe ji ber vê yekê çima Nûçe nayne dan yanî tiştê herî mezin li heyata wan de peyda dibe, zarokên wan nexweş dikevin yanî lazim tiştek ji wan re bê kirin heta ew jî weke her kesekî jiyana xwe derbas bikin. Memnûn te me Gulistan Xan zor zor spas bi te. Kak Ebdullah êvar baş. Kak Ebdullah ker kerem key. Alo, zor baş çawanî? Memnûnî te me se serê min kerem ke. Belê, helbet tawerê te û babetê evro. Belê. Gîrobûna mûçe û serhildana qeyrana dorê li herêmê. Belê. Mamosta Bilbil ez dê eger serhildana qeyrana dorê li Kurdistanê ez zivrînim bo hebûna dember di nava dam û dezgehê hikûmî de. Belê. Rewşekê berçav û naşkirem hemî dizanîn. Belê. Belê, gîrobûna me mûçe bo şewaya kirin parlamenê me berî bîne hilbijartin. Dê axaftina bêjin wekî kilava dikene serê xelkekî dema ku çû ser karê xwe bar ke ew kes nenasîtin. Ez li vêre min didom ez ê qalekê bidem. Em berokine welatê xwe herêma me hîç edaletek tê de nîne. Her yekî bes bi xwe ye. Heger ev bikin berokine li Kurdistana me tu gelek ciha biçî gelek aîlet feqîr hejar in îhtîmal hindeka pêşnegê heqê heyvane ben kirê xanî. Bi vekin berokine gelek pêşmergê heye. Û hêvîdar im hikûmet xemekê li welatê xwe bixwîtin çimku ev rûke em berê xwe bikêne hikûmeta me bi tirê şima awara be belkû ev rûke pêdiviyê destpêkê em ji welatê xwe dest pê bikin a welatê xwe dest pê bikin da bes gencên me berev welatê Rojava biçin biçin xizmeta welatekî dîke bikin em xizmeta welatê xwe bikin bes zêre mamosta ku mirov pişta xwe ev egerê çi zivrîtin Me hemiya berê xwe da mûçê heyvane. Belê ekîd. A kêşa serekî ev bû. Me hemiya berê xwe da mûçeyî. Ne me berê xwe daye, berê me da mûçeyî. Yanî wextê salane çend kes damezrandin. Yanî gund çol bû kesê nebû bêştê vî gundî çêke, kes nebû sikirekê çêket, kes nebû harîkariyet pêdivî bû cotyarî biket ku cotyar vegerîte ve gundê xwe yan gundê xwe çol neket bête ve tebî dê eve bîte em bêjîn dest vehatî. Belê. Zor zor spas cenabê te kak Abdullah. Babê Dilaweriyê var baş. Babê Dilaweriyê ker kerem key? Spas. Serserê kerem kem. Memnunê te me babê Dilawerî. Ser giribûna belê giribûna moçey. Belê. Ez xwe fermanber im. Belê. Ez dibêjim roj bi rojê wezayê xirabtir lê têt. Belê. Ne ku ewa pare nîne. Belê. Pareyê hey. Bes kî dê pisyar lê ket. Pêşmerge berî ke wekî xwişka min gotî pêşmerge. Pêşmerge li cepheyê bar dike ji DAIŞ'a û ji dijminî natirsît hin ji xudanê xanî ditirsît. Rast. Ka dê kengî bîte serê bide xudanê xanî bîte derê xanî bîşte ka îcara xwe bide min. Pêşmerge. Îca ez hêvîş cihê berpirs dikem. Carekê bû van feqîr û jara. Nebû rojek nebû du eva 24 sal borîn. Me heta kengî dê di van qeyrana de bîn. Ca qeyrana ratiba, gazê, xazê, panzînê. Memnûnê te me babê Dilawerî. Tindî mirov bike, tindî bêjî te ya ji xwe ye. Memnûnê cenabê te me babê Dilawerî. Êk dilit gel me. Êk dil kerem ke. Alo. Alo êk dil. Dem baş kekê bilbil. Baştir se serê min kerem ke. Dest xweşî li te û programî te dikem û babetî te gelek ciwan. Memnûnê te me kerem ke. Eke biçek dengê xwe jî bilind key dê baştir bîtin. Belê kekê Bilbil eger em tehkîna babetê te bi rastî divê em hemî wek milet palpişt û piştgirî hikûmetê xwe bikin. Rast e pêşmerge gelek li sengerîn, mûçe nayê, gelek tiştên dî hene ku Kurdistanê de nav bi hey. Belê pêdivî em wek Kurd pêdivî harîkariya hikûmetê xwe jî bikin. Em zanîn em qeyrana Kurdistan ya girtî. Eger em ê girtî Em harîkariya hikûmetê xwe nekin, tiştî nebin em dê şikestî hîn. Ca pêdivî em bi hemî layan re harîkariya hikûmetê xwe bikin û li vêrê pêşmerge qehremanê Kurdistanê û kel senger ê şerê dikin bê mûçe. Ca pêdivî em jî Em çi harîkariya hikûmetê bikin? Yanî çi ser milê xelkî pêdivî ew xelkî nekirî. Peywendî nema digel me min hez kir ma ba. Dê ka karwanî wergirim. Ka karwanê var baş. Ka karwan heker kerem key? Selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullah kerem. Memnunê te me serê min. Zor zor spas. لە تۆرەینگۆ لەسەر موچە موچە باشە ئێمە موچە وەکە سەر پێش تەلەفۆنی کرد پێشمەرگە تەلەفۆنی کرد لەگەڵم قسەی کرد یعنی نسبەت پێشمەرگە ڕاستە ئێمە پێشمەرگینە ئێمە خاکی کوردستان دەکەین و لە خوداس بۆ نامجی کوردستان دەکەین لە هات بۆ پشتڕاستین بەردەوامیش ئێستا بکەین بەس من ئێستا وەکو خۆم پێشمەرگەیەک ئێستا ئێمە چەند پێشمەرگەیەک لێرەینە باوەڕ بکە دەکەمە کۆم کە هەموو هەمووی نەفتە 5000 دینار بەتەما بین ئێوارە بڕۆین شیوێک لێنین لە بۆ پێشمەرگەکان یعنی بە خۆمان لە ناخۆمان یعنی هەمووی هەمووی بنە بۆ بە 5000 و ڕوانەی شتێکی بکەین پێ بخۆین یعنی لە لە ئاوی سارد لە شتی لە قەیرانی داراییمان هەیە، قەیرانی ئاومان هەیە، قەیرانی لێرە ینی پێشمەرگە قەیرانی هەموو شتێک، قەیرانی ئیسراحەتی نووستن و هەموو شتێک. و ڕێزم کاری قسەی کرد دوێنێ بەری پەرێ قسەی کرد گوتی ئەمە شەوێک هەتا دانی نەخەوتیمە لەبەر کۆمبینەوە. پێشمەرگە چەند ساڵە شەوانە کامل لێرە ناخەویت لە سەفەر وەستاینە ئەمە سینگی خۆمان دایتە گول لە پەرلەمانتاری یەک شەو نەخەوتیە راتبەکەی 8 ملیۆن دینار راتبی 400 دینار یعنی شتێکی معقول نییە بەڕاستی. شەڤەکی حسێب کەتن بەس پێشمەرگە ڤە بەر نێزیکی دو ساڵانە نڤستیە ئەوێ هزرێ دانینە. زۆر زۆر یعنی ممنونی تەمە کاک کاروان. ممنونی جەنابێ تەمە. کاک شڤان ێڤار باش. هلا کاک شڤان بیتە دیماهیک پەیوەندی هەکەر. کاک شڤان کەرە ممنونی تەمە سەرێ من. ئەز دەست خوشیە بەرنامەی تە دکەم. ئەس ممنونی تەمە. بەلێ سپاس. کاک دکتۆر ئەز پێشمەرگەم ئەز سەفەری تلەفۆنەوە دکەم. سەر سەرێ من سەر چاوێت من. عەزیزێ منی ڕێز و سڵاڤت برادەرا ژی بۆ هەنە. ئەس ممنونێ وە هەمیا مە ئێکێکە. سپاس کاک بلبل. ئەگەر سەکینە سەرۆکی حکومەتێ سەرۆکی ڤانا ئەڤە یە کۆمبۆنا کەن حەتا سێ کودا کورسی کەتوە نەیەنە چۆل کرن بۆ بچی کۆمبۆن هەکە ناکەن کو موچە بودجەی ڤی خەلکی دابین کەن و حەتا بگۆ ئێ کۆمبۆن ژی نەکردن یعنی حەتا کەنگی قەیرانا کارتا قەیرانا بودجە قەیرانا خەلکی یعنی ئەو نەت ناف خەلکی دا نەبینە سەر بەرزونی ڕیباتت خۆ قابل خوی ترکی نیشامە بن و مونیکایت خۆ مە نەبین مە حەتا کەنگی نەچن سێ محافظا موچەی فەرمانبەری دابین کەن یعنی حەتا کەنگی ئەڤە قەیرانا بێ سەرۆکاتیەژ هاتە سەر یعنی چی بێژین یش بەرژەوەندیت خۆی تایبەت بژین بەغدا گازێ نادە ئەگەر خۆ هەرێم گازێت کەتە دەست کۆمپانیادا دەبێست ئەف کۆمپانیا حیلال نەکەن ئەرێ ما کۆمپانیا حیلال کەن ما عێراق حیلال یعنی نزا چی بێژن. ممنونی تەمە کاک شڤان زۆر زۆر سوپاس بۆ پەیوەندیەتە. کاک ئەز دێ بەس ڕوونکردنەکێ دەمە سەروە پەیوەندیە و بۆچوونێن کو بوومە هاتین. کاک شڤان بێژیتن حتا ڤێ گاڤێ ئێ کومبوون نەهاتیە ئەنجامدان بۆ یەکێ کو موچەی فەرمانبەرا موچەی پێشمەرگەی درست بیت بەس پێدێ حتا هێواری دێ کومبوون هێنە کرن شەڤێ نانڤن کو ئەکو ئەوت بێژن بەس دا کورسیەک چۆل نەبیت بۆچوونەویە. کاک برادەرەکی دی بەحسێ وێ چەند کەتن هەژمارەکا پێشمەرگا خۆ لێک دا ئەڤروکە و ڤێ گاڤێ 5000 بەری کێدانە بوون ئاڤا تازی بکڕن یا نانێکی درست و نەرم و گەرم بکڕن بخۆن. برادەرەکی دی بەحسێ وێ چەند کەت بێژتن پێشمەرگە هندش داعشی ناترسیت هندیل کرێدارێ خۆت ترسیت. بۆچوونەکا گەلەکا ئەم بێژین تشتێکی پەیڤێن گەلەکێن مەزنن حەقیقەت کو حتا ڤێ گاڤێ ولێ بێتە. ئێکش برادەرا هێز و لایەنên سیاسی هیچ هایش هندê نەمایە کو چارەسەریەکی بۆ خەلکی بینن هندی کو بخوڤەت گرێدایی. گەلەک بۆچوون سەر پەرلەمانتار هاتن. پەرلەمانتار هندە پارەی وەرگرت و هندە و هندە و حتا دیمایە هایش خەلکی نەمایە، هایش پێشمەرگە نەمایە، ئاگە هەل فەرمانبەری نەمایە، کادێ بۆ فەرمانبەری چ کەتن؟ گەلەک برادەرا بەحسێ وێ چەندێ کرد، ئێکش ئێکش برادەرا ژی بەحسێ وێ چەندێ کرد کو وێتن ئەم هاریکارییا حکومەتێ بکەین، چما کو مە هاریکارییا حکومەتێ نەکری پرسیارە کو ئەم بکەین و سەر ملێن مە پێدڤینە لێ اش پەیوەندیا کو پارە نەبیتن حتا ڤێگاڤێ خارنێ پێ بکڕیتن خێزانا پێشمەرگە پارە نەبیتن زاروکێت خو بەتە دەف نۆژدارەکێ ئەڤە ژی ئێکش هاوڵاتیە پارە نەبیتن کرێ بدەتن پارە نەبیتن یعنی تشتێکی هەمی هەمی پارە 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 ئینە بچیتە بازاڕی یەک تشت بخۆ بکریتن یعنی ئێکش برادەرە بیشتن بۆ پەیڤەویە بیشت فلسەک ئەت ماڵا مدانیە یعنی پارە نەمایێ ئیفلاس گەشتیە حتا دیماهیک حد بلڤانە هەمیا ڕاستی ئەز گەلەک جارە ژیت بێژم یعنی یا پێشمەرگەی حقیقەت چ ئینکار بۆ نایتەگرن ئەوە پێشمەرگەی کری گەلەک شتێکی مەزنە لێ هەر هیڤی و ڕەجا هیڤی و ڕەجا هیڤی و ڕەجا ئەون کو هاریکاریا ڤی خەلکی بێتەگرن تایبەت هێزێن پێشمەرگەی بوهایەکی بەروکێن جەپەی سستی نەکەویتە تێدا ئەمە ئارامی بژین وەکی ئەبروکە وەکی بەری چەندێ وەکی حتا دیمایە ئەمە ئارامی بژین زاروکێن مە ئارامی بژین هەمی تشت ئارامی بڕێوە بچەن هەمی بخێرا ڤی پێشمەرگەیە. زۆر زۆر سوپاس بۆ هەوا بینەرێن هێژا کو هین بینەریا مەدکەن. زۆر زۆر سوپاس بۆ هەوا کو هین پەیوەندیات گەل مەدکەن. زۆر زۆر سوپاس بۆ هەوا کو هین بۆچوونێن خۆ ئەژ دلێ خۆ تین نەدەرێ و دەنە بەرچاوا. ئەس مەمنونێ هەوا مە کو هین هەمی دەما بینەری بن. هیڤیا من ئەوە ئەم بشین ئەڤێ بۆچوونێن هەوا بگەهینە لایەنێن پەیوەندیدار خوزی لایەنێن پەیوەندیدار بینەریا مە کرد بیت چاوە هەوا دەمێ خۆ دامە هەوا پەیوەندیت گەل مە کرد. زۆر زۆر سوپاس بۆ هەمی برادەرێن پشت کامیرێ ئەوێن تەلەڤزیۆنێ یێن کو هاریکاریا مت کەن حتا کو ئەڤ بەرنامە هەبیت. حتا هەموو هین و خەلەکە کادیت گەهینە یەک ژێر چاودێریا خودای مەزن دابن بخاترە هەوا.